Ser mistewa Qamişlo. Min behs min bi xwe behsek çêkir. Li vê dir merkeza Husê Hîmo. 2017 ejda û heta bîsta wana. Ser ava baranê. Yek jî ji mesadirê herî esas yê ji ziraeta mentiqeyê ware derket nisbeta tirşbûna wê gihaye derecekî gelekî xeter. Bijne emtar hamidiyê. Ev reqem va li cem min muwesseqin mewcûd in. Berê wilo hebû çi kîlo yan na û sebeb çî sedem çî wilo bûyê? Yani em dixwazin ya zelal bikin. Berê em tev kurê gunda wa bûn. Wextê me xwestibana çaka paqij vexwed me çû ava barên tayên çêdikin paqij bû. Heta me serê xwe jî pê dişû. Newlo paqij bû kiçan bo serê xwe. Niha haliyen bêjin hemû zeyt û wesexa. Newlo netîcat hingî gazatê pîs ketine hewayê wa de bilxas gaza gazatê ê kibrît a tiştên eswana evê ku ji netîceya şewitandina mazot û benzînê wa çêdibê ketine jew de nisbetayê terkîzeyê gelekî zêde bûye hişt ku pH baranê zêde bibê. Ev pH tesîra wê na weke dibê alel hecer wel beşer. Yani kevira heye insana heye wal axê heye. Çi li axê heye? Çi li ziraetê heye? Li ziraetê wana tesîra wê wextê ew ew barana tirş bê herê axê wana nahêlê enasirê xîzayî xwarina ku şînkayî dibê azot bê wala fosfor wala botas wala enasirê nahêlê bi şekilekî tendurist paqij bi rehetî derbas nave şînkayî ya du jî dihêlê ku enasirê seqî yê herî giran yê ku gelekî xeternak di axê de ew bihêlê ku derbas nav hundirê şînkayî wana ew vêje dibine sebebê nexweşiya bela ji insê re.